Mistefa Barzanî dibê dilê me heydane şêrê zemanî begê Kurda dibêje dilê me heydane. Çin zabit û qumandarê dijmina li Bexdayê rabûne qanûneka nav xwe danane li goste serê me bijî zistan û remezane dê çin nav miletê Kurdanên qisabxane. Belê Melîkê Kurda bi sê denga ban dike diyar e çi egd û mêr çar nav miletê min nemane lewma dê nav miletê min danên qesabxane. Belê carekê derketî Xelîlê Xoşewîst. Silav bîneran nîzarî Kirmancî em kate û hemû katektan baş pê xoşhalîn carê digel le dîdarê pêşmerge bey wey xoşewîst geştine belê xoşewîstan lew dîdare ji da mîwandarî pêşmergeyekî diye qareman pêşmergeyê şoreşî eyl şoreşî gulan û raperîn wan kirdiye ewî ji pêşmerge Silêman Xidir Mela Alî Jajûk e. Xas Silêman Evrem pê xoşhal in ku ev rû li dîwana te îne li gundê Jajûkî. Bila bi xêr bên ser çawa ez di xizmetan go da wê bîra min bê vê bongo behs ke me wê bîra min şinêt. Em spasiya te dikin bo vê derfetê ku te da me û bînerê zarî Kirmancî. Xas Silêman eger sereta baz bike da xwe tu li sala çendê bûye pêşmerge, di yekê bûye pêşmerge. Xwedê ez wextê em lêre teqrîben got şoreşa Eylûlê bongo hesab niye. Belê. Nexwe em lêre ez ge bavê xwe wan zirara bûn bavê min nik Mehmed Qedwa se doş kir. Belê. Barekî tifeng ve birnayîna bin bê bin benek lêre bû mala me lêre bû îna êre dana. Yê ku birna reqem 17 da me ez ge bavê xwe wan çûme ser Pirda Xelanê. Wextê Pirda Xelanê havê te rû me singî Mehmed Xan Mêrge Sorê bû. Belê belê. Ew navê wan bi cemaetê ji xêrê bîra min tê çavşîn mala siwarî hebûn bavê min bû. Ehmed Mela Siwaro em ez gewa çûme wêrê. Bes. Ev sala çendê bû eger bîra te bê de? Xwedê bîra min 75ê bû wextê şer dest pê kirdi. Belê. A. Xwe tu li sala çendê bû pêşmerge? Heştayê. Heştayê. Yekê bû, li kêrê bû? Xwedê em wextê heştayê me hereketê şikayet bavê min kir li diyana bavê min girt. Belê. Eke te rastî pê zor me zor me bihêvî bûn emrê edamê bû derçû. Belê. Wela me çûne nik Ebeydullah bi Xwedê Ebeydullah ew kird û me wasiteyê bi Xwedê me teqrîben parekî zor da. Wa. Çend roja dest bi ser bû? Xwedê 18 roja li hefza bû xerê bile Kerkûkê bû. Belê. Wela me paşê çûne nik Seîd Eshed li Rwandizê me tenekekî hîn mîne bi Xwedê 3000 dînarî ji me ew dî 500 dînar mehne me daye wela bû me îna derê li hefsê. Wela xate mar û du şewal mar bû duayê gotî Hikûmet dê hingo bigrî dê dê edam bike. Wela wextê we got êdî jî sê zanî bû wela hat bû kaxezekî bo me nivîsî bû hat bû kolekayekî gotê Azîz wela du me re hinar. Wela kaxez geşte me li diyana. Gotî Xidir Îdrîsî emir kir dê bên bo ketîneyê nexwe behlê te bigirin dê tê edam bike. La ez Şerîfî ji bavê xwe çûn. Em çûn Îdrîs li wê bû Mihmed Xan li wê bû. Wela me çûne wê li wê bû. Emir kir nik miqere Ehmed Mela Siwar e me nik Ehmed Mela Siwar bûn heta Ehmed birîndar bû çû Îranê. Piştî Ehmed Îdrîs re Ketînê. Al ketînê. Belê. Piştî Îdrîs re ew çûne Îranê em her wê bûn. Qewil bû em gep çîn ewî ji Mihemed Xalid emir kir geme werin. Ewî ji bavê min gotê keyfa te be ez biçûkê dimeşê li diyana. Îdrîs emir kir Xidir ingo nehên ingo lêre bin be Ehmed wan û Da nebên mentîqe heme çol bû. Hiso Mîrxanî ji dînê re bû mesûlê û ew ê dore me jî Hisoyê xer dinê. Belê belê. Ew ê mesûlê jina Ulya. Belê. Wela me nik Hiso bû niwêrê me mayne ve heta teqrîben bi havîn hingê aîlê me hat û wela em çûn û birqiyek hat got cenaze derîne em çûn bo Îranê. Belê. Wela piştî hingê em çûn bo Îranê. Heta çûyîna Qaeş li wêrê şer bû şerê demokrata dest pê kir. Belê. Eger basî wê sebedê bike wal sala 1963 bû li şikefta Pîrefat eger wê sebedê bû me bas bikey. Wala şikefta Pîrefatê ger eja bavê min behs dike bi Xwedê berê me got çi xwe neda heke te rastî kir. Belê. Lêran lê dabû 63 14 nefer li cî zom cî hînû ke me emela şîrî lê an koç bûn cemaeta Hemer Axa dore Merîwanê kî digot tê Seîd Firya û Seîd û birayê xwe bûn kurê te Ehmed in. Ewan lê lê dabû ge Hemer Axayê dabûn. Heta hadê we lêre hereketiyan kiribû ku Mela Mistefa li cihênê bû. Belê. Çekî dibêne qopê kanî kêrûşkê li nik ewê bû. Lê re bîrê. Lê re bîrê. Belê. Za ewî dikeş Luqmanîş li pê ser rabû li hêveyê bêzodê kaniyeka li wê li hêveyê bêzodê. Belê belê. Ma bavê min tu got em hatin ji oda çûyne xwarê gotî me çûn de qewet negete Mela Mistefayê wan da tawarê biçin. Lêre gotî em geştine bê kune rûbiyê. Gotî esker biçe me heratê biwa xaniyane. Belê. Gotî yek di pêş da bû tevrekî semile bû wela gotî hadê şabê tê gotî jor da çû ve bigorretî. Gotî Emer Bapîr birîndar bû. Gotî sazmekî vêre ket xwedê gotî hû çavşînê dest avêtê gotî heta sar de wê gavê bîra min hatê gotî lê derî. Gotî me cadê perîne ve çi mecal nebûn gotî me çûne şikefta pîra Fatê meşhûr e. Gotî em çûne di şikeftê de Gotî em çûne tê de gotî caş û esker jê heratin. Gotî ha me bela şika şikeftê gotî caşekê dibê tê bi xwedê şikefteke ve ye. Gotî berdekî tavê tê tê gotî bes hadê li derê û ji xedara avê ne xwe dîke sîlahê me wekî dîke heme birno ne we bûn. Belê belê. Simîno bûn. Wela gotî ê tu bênê were were da biçîne serê Bo sere paşî deyne ve çîne şikeftê. Gotê bira em beyne xwarê em bê nakevîn. Gotê wela ev me kem tu derê şikeftê rakir. Ku jor de têne ve da şikeftê dikin. Gotê em îşê tê da İbrahim şikeftê. Ev eskerê Iraqê wekir. Eskerê Iraqê. Belê. Lalwêrê ê tu şikeftê da bû İbrahim şikeftûy bû. Xar Mela şikeftûy bû. Çavşîn Mala Swarî bû. Xidir Mela Alî bû. Salih Emer bû. Çavşîn Xano bû. Ê tu ge hadî da bû hingî. Belê. Eve hemiyê te geda bû li wêrê ewê mamîşkî xarmela bû. Eve hemiyê te geda bû li wêrê. Gotî me xwe girt. Gotî hadê ku heta nebî te şev hereket nake ne xwe gotî xelas nabî. Gotî wextekî me dît qewetekî dî jê her hate ve boş keftê. Gotî çon bo girkê xîzarê wê hênê hê. Gotî seryan gir bû caş û esker geş be serê. Gotî Cemaeta mala şinî waştê wê bûn lê andabû bi ez gotî qeweteke zor çûbû ser. Gotî wextekî me hindî gotî getne berka şikeftê hatin. Gotî hadê got kes nehavênê hadê heta ez nehat. Mela gotî hadê qirêna xedarê beyna. Gotî we rabiyan tê ket hindek ketin û gotî hatine xwarê bigora ser gerî jor de herat. Mela gotî me lê da. Gotî em li şikeftê hatîne derê. Gotî ciwabê ji gel ve Mela Mistefa got cemaeta hadê yê hem yê têxsîr bû kes nema. Şikefta Pîrefatê. A şikefta Pîrefatê gotî Mela Mistefa zor dixema hadê. Hadê mêrdekî kok bû girkê xîzar yê şehîd bû bezê. Ê kêrê bû hadê? Ê vajî bû. Vajî belê. Esrê xwe yê bigunde bezê çi ewêne xwe esrê xwe bigunde. Belê. Va gotî em çûn gotî li wêrêş cemaetê sere gotî du nefer lê kuj bûn. Gotî wextekî me dît ew nefera Cenazeyê nane xwarê dare ber ser gotî we hewîş hatine di nav me de. Gotî we me lê de gotî hewîş me xir xirê xistin bi dare ber ser ew pewe. Wela gotî em çûn çûyne bê dar. Gotî em çûyne bê dar û kuşîn û girîn got cemata hadê hemiyam nav ket. Zaman hingî ho bûye her roj şeho ye. Her roj pêşmergatî û miqer û selace û sifre û Gotî peqê xwe dê em geriyan dê çi ken gotî wela me çûne teniş gundi me dana gundî şiwe nebû. Gotî me gîşoke genmek dîte ve. Gotî me du sê derzê genmi lê derînan. Wê şevê me genim kuta ve. Gotî me çon me li gund nivistarek peyda kir. Gotî me ew genim tu mencerê kir xêş nebû. Gotî me têk da heta me tiştek xwar. Gotî paşî gotiyan wela gotî Mela Mistefa emir kir diza heke tiştek gulê zanî bo min cewabê pinên. Wela gotî me Îbrahîm şikeftî li xira kiçiketir bû. Taze şêmayil goretî gotî me helat. Gotî me gotî here cewabê bo be bê cemaeta hadê wan êd xelas bû heme bi selametî. Riza şerê hingî to bû neyê tev roj to wan emam. We. Tî bi xwe tu li sala 1980 wextê bûye pêşmerge. Belê. Te bas kir ku tu li yekem car li ketîneyê bûye pêşmerge. Paş ketîne li çi şerekî diye te beşdarî kir diye te bi xwe? Xwedê wextê li ketîney em çoyne çoyne Şêrwan mezin. Belê. Em hatîne Gerwa Sarkê. Wextê em ez zor ewa beşdar bes ma mirov heke nebe. Ew şerê Şêrwan mezin eger bas bike çend çend roja xayan diye kê da bû diye kê bû hin çend nefer bûn? Xwedê me Eme topa xwe li sevê gerwa bîra dana. Gerwa bîra evê şaxa ya hindav kaniye linca. Ta cemaetê me şendek çûn perîne ve lolay top havêtine şêrvan me topa heştawêk pê bû. Me havête çamey. Me topa xwe havête çamey. Lewlaş hatin cemaetê firiya lê re bîrî wan. Hebû topa wan gule top tê peqê xwaze şehîd kir Ezîz û Qurta sê şehîd me hebûn. Sê şehîdan hingî we bû. Me sê şehîdan me geriyayne ve. Hatîne ve bo baragayê xwe me hatîne ve wila wextekî gotiyan dê çîne vê rebîa. Kaniya linca te nij gunde. Tu bêne soreke. Em çûne wê Rebîhê şola me êxsîrek lîna. Ew Rebîhe ji me girt. Ev mawê çend roja da bû ew şerê Şêrwan û yê. Ha hingî bû ev me ew Rebîhe girt. Ewan li wê rê da me çûne. Hingî hing hem mefreze bûne ta hatin û çûn yan mane vel ciya. Na wela me hatine Hiso Kaniya linca ew li Bêrsiya bûn. Em me gewa beşdarî kir me lê da ew Rebîhe ji me standû. Me çûne tê da bi diristî me êxsîrekî na û me zor agir berda çend zîla li çam me û me zerek. Hatin û çûn ango hingiya ku bû çi bû? Wela pêya bû ma hatin û çûn hingî çi ca te bû berê memnû bû ma çi turin pê nebûn. We dî xwarin û xwarineve. Dî xwarineve hingî wextê pêqî bû hingî û tiştî we wilay zor bû. Ne ne hevşêweyek giştî li zistanê bî li havînê bî li biharê xwarineve û xwarina ango ku bû tu wextê da. Tenûra bû birinc bû nîsik bû ma tiştî we bû ma. Dê eger kesek tu wext da şehîd be yan birîndar be, çareseriya birîndara ku tate kirdin? Xwedê me dixtor wê bûn, me dixtor tige da me dixtor şo selawate dige me dabû, zor tige me dabûn, êt birîn pêş tige me dabûn, êkê ew wa dixtor me hebûn. Êt seferî me hebûn berê e cematekê. Piştî hingê em hatîne ve meqerê me li Pîranê bû. Piştî wê dastanê Şêxo li Serûkaniyê bû em Salek qorekî dike me dabû. Gotiyan dê tora Şêrwan keyne ve ya firya cemaatê te lê rebî Lê rebî. xwaceyê wan. Belê. Wela em çûne ketîne Mihemed Xal ketîne bû. Mihemed Xal li şemir kir neçin rawestin dê zererê kin. Me ji gotê Seîdê wan ji gotê wela dê çîn da xwe zerbekê lê naden dê çîne girde sorê piştêr wan siriye bû. Belê. Ew pişta ewî bû. Wela li wêrê em çûn Wela Tirkî şad menik me. Dixtor Seîdê ji goza herin sê heywana bikirin wela me çûn yekî digotê sebro me sê heywan nikirin. Husênê rehmetî bû Mîrxan şehîd Mîrxan bû şehîd Husên bû. Ev e kes na malê ew ê şehîd bû. Ew ê dibê dadî. Belê belê. Wela me derî hêça rav seketîn Ehmed Mela Siwar bû. Ehmed Mela Siwar aydî gule top û dewar û tiştî we bû. Me çûne nav Tirka. Seîd ji gote Xurşîd Emerê baş e Tirk gotiye Seîd Tirk aynî min. Gotê çi dibê? Xwedê gotê hindek saetên min xwastin ge paketê hindek paketê cixara me xwe Tirkî fisana wela me çûn Hisokaniyên civaş qewmê û her du nasê xizmiyan hebûn wela me çûn me çûne Serûkaniyê mala birayê ewî dike yê navî çi ye? Evel kêrê bû? Evel nav Tirka bû. Nav Tirka belê. A me çoyne mala ewî dike Mihemed Seîd. Belê. Mihemed Seîd jî ez bên birayê Hecî Bêroxî wan e. Belê. Em çoyne mala wela li wê şan bo me şîv kird û em da me ziryan û Şêx Omer Dorî jî me da û em 60 nefer. Em çoyne Hûpey. Em şevê li Hûpey bûn. Me li wêrê da me ziryan me çûne nav razê tûpey me da çîne wê Rebî'ê. Belê. Em çûyne ser Rebî'ê bawer bikey. Em mehekê digotê Mihemed Selîm ew ê topxana şoriştê da peqiye belê Nazdarê daxê şerê xwe kurd ke. Belê belê. Em gewê topê da bûne ew top aydî me bû. Belê. Wela me ji topa xwe dana û me da me zirand û Ehmed Mela Siwarê ew bûn û cemaetê zor tige me da bûn. Me bê eşrek bê bû aydî Şêx Omer Dorî bû. Me topeke 57 bê bû aydî Cadir me raney bû birazayê Sebrî. Cehferî bê a du sê arpêçî me bê bûn. Gotiyan angoz dişine resedê ken bo Rebî'ê da xwe dê kudê den cîhazeke keçika an da min. Gotiyan tu here ser çay bavê min. Evel sala çendê bû eger bîra te bê te ve? Wellahî ez bê min tarîx hebû berê. Bêjin pişt salê heştê ya bû eve salê 82 83. Wela ew heştê tu wext dabû. Belê belê. Erê wela tu heştê dabû heştê wî kê tu ez bim heştê wî kê bû. Belê belê. Ez bim heştê wî kê. Wellahî emeş wela dest pê kir. Di gula top berdane vê Elî Selîm min gotê serey kir. Topa xwe heşvekê li bederîne. Wela cadir ha cadir havêtê Topa ewilî kurtekî ra paştê nîveka Rebî'ê da zat. Wela Cemal eskerî Şamiyê li derê, wela eskerî xar da bo Rebî'ê çûne ve. Wela cema'a bê eşra Şêx Omer Dorî wa şavêtê wela lê da. Sê çarar pêça lê da. Wela Rebî'e me têk û pêk da. Wela cema'a çotê da beşdarî bo kî min bîra min têtin. Ferho Kanî botê ew sepetê bilûlvan û yekî digotê Feqê Welî ze Înizarî bû kurê Salih Korekî. Selman û Salih Uzeyr û heve hemû çûne te Rebî'ê de. Belê. Wela sê xsîryanî nan cindekî birîndar bû bîram natê deste bêkesî bû bi reşeş bêkesî ew anîna. Bawer bike mêrdekî zorî kok bû. Zincîrî sê çar zincîrî me xelas kiribûn. Ê birîndarê ji bûye guleyê wê ketibû bin keşê xwe dê radyonekî şivê bi radyonê van teqê welîna. Wela êna ninik me. Wela me şînan bo zêt û wextekî Seîd û got herin Rebî'ê bar ken xirî bînin ew fîşek û tiştê tê ma îtadeke bînin ma hinde Rebî'ê kes tê nema. Wela we mêrge solê lê ragir Rebî'ê dabe topa ewî hebû. Wela dabe topa heta Rebî'ê kabil kir çî tê nehişt. Wela me netwanî ku biçîne tê de. Piştî hingî me berê topa xwe da Şêrwan. Me da çam me da çem û Şêrwan me ma got dê bi gule topa beyne ya carekî dî wê zehmetê wela me lê da. Yek gule top me nehişt me xir lê dan bawer bike me hingî zerbeke wer hikûmetê da. Eho me tê her ti dan. Got tola wan şehîdê lê rebîrê kir ew her têka. Me kir de berê Haci Azîz şehîd bû ew ê Kanyelincî. Mêrdekî zorî kokîş bû. Xwedê lê Li Mamreş hat ge bavê min dabû nanî pêk ve xwar gotiye bavê min nane ez ê şehîd bim an tu mirovekî zor ji sohbet ker bi bîra min hatê de. Belê belê. Erê wala piştî inge em hatîne ve hatîne nav Tirka hatîne îsyane û niha vey wala Tirk hatine me gotiyan tê daniye Kongo lêre bin. Got em me eskerê Iraqê be û dê sê cinî ewê dî keşê birîndarî şehzêt wala li wî rê li wî rê em dê xem kir kuştiyan û Belê. Ev eskereke ma piştî hingî wextekî hatine hikûmet wila mirovê ku hatine wextekî çend pêş taze hatin bircan. Em got ew dîl teslîmî wan kirine. Ew teslîmî wan kirine hinek li vê goret ku hatine meşte got têl filan germ xwe bine. Wela me hatine biketîne nik Mihemed Qadir ev esker çûne destê û zaniyan mirovekî mezin Mihemed Qadir şwe nekir. Emir kir ma min negotan got neçin dê zererê kin Hacî Azîz Şîn got sedanim. Wela ew êxsî diway me hinar ne hindekî ji lewî bûn li navçey Peyman. Wela ew êxsîrî şinar ne wêrê me nekuştin û ê Rebîa Sorekî ji dige wa. Ê Rebîa Sorekî ji got miletên got cinûb bû ez şivan bûm. Gotî min nekujin bîra min hatî gotî bi xwedê min hekî je kayê. Me gotî em êxsîra nakujin. Wela ew bû. Ew îş li wêrê Çon birdin û yexsîr wela me hatîn. Belê belê. Hatîne meqarê xwe li pîrwarê pîran. Em li wê bûne ta bûye payîz. Belê. Ela payîz çi şelekê dê çûyne bîran. Belê. Uca ho bû xar xwe. Elo. Xal Silêman eger me basî şerê bêş bike de xwe ew sala çendê bû, keng ku bû, hingekê de min tu wext da, çend roja xayand. Xwedê em hingî Şerê bêşûn zor nexeyan me diye Hesen Îsayê dabûn rêxirawa Zoxzik. Belê. Em gewe dabûn em lê ewê bûn wextê sala hicûma hikûmeta Iraqê hate ew bû kotay pa şerê Îranê û Iraqê rawesta. Evel heştê û heştê wextê şerê xwe kurkê. Xwe kurkê za heştê û heştê bû. Cemaetê te Hiso Kanyelin ciwan li bêşûn bûn piştî hingî berda. Hevekî jî serokî birqî kir gote Doktor Seîdê tu bî bêşûn bê tevgirtinê heşteyî ingo çend şehîdî ji dabin lazim e bê tevgirtinê. Wela piştî hingî me heştan her cemaetekê rê xirawa zûzikem 15 nefer pêk hatîn. Kes war Mihemed û Osman Şêxo wela me çûn me çûne wê çay bêşûn. Wela Emer Osman hat û rê xirawê birûsik topa xwe wîna me hindek top ev şima û şewan wan bo me racûma 15 ra wergirtû. Wela me çoyne heya bin tê şana şa. Em li wêrê bûn, şevê me çoyne bêşûn. Wextê em çoyne bêşûn, çoyne ser rebîa. Em ge Doktor Seîdê çon me fehs kirdin ka çend rebîa ne. 12 rebîa bûn û yêka esker, nuqta eskerê li axîrê şaxê bû. Ewê dîke ji caşî te silsile xirî girtî bû. Wela yekem nuqte me lê da, ra topê me lê da, wela beryan da her hatin. Me şevî ji pise de hat û şev bû dî. Remezan birayê Elî Fasînî hingî mesûlê eskerî bû ew ê. Belê belê. Wela me çûn me lê da teqrîben me şeş rebîe girtin. Me şeş rebîe girtin em çûn bo rebîa mixawîre em çûn Hiso Kanyelin ji şel heqe gasî kir Şewket Hesko bû Silêman Xarin bû em şeş nefe Îbrahîm bû ew ê şehîd bê Kanyelin jî. Belê belê. Gotî re hêdî esker narevîtin wekî caşa bêna xwe pireken. Wela cemaetê şew bû. Wela me geştîne ser re bê eskereke mecalîş nebû welê nekiribû eskerî ja xwe te tesmî ken bes xetê dime. Erê wela. Wela bû Îbrahîm şehîd kir û kurekî kiçket geda bû wextekî gasî kir wela dest çi bi kar re kir. Got Îbrahîm şehîd kir. Wextê wey got wela em nûj gula arpêçek bê bû ez ge xa ewê dabûm Seîdê Babkê ez ez ge we dabûm Remezanê birayê Erîf Asînê wa şehîd Sîdeka şehîd kirdi ew jî ge me dabû. We. Wela wextê ew Seîd bo meha Seîd geşte min gotî bi xwedê ez hingav dim. Wela Seîdê yek guleş lê dabû ey birîndar bû besî sax bû heta geşte min wela wextekî ket. Wela piştî hingî Xanoş hingav. Xanoş birayê eşqî ew ê Rêzanê Xanoş li wêrê şehîd kirdi. Wela min got rast kirî min gotê eşqî were Xanoş şehîd kir. Eşqîş got bi xwedê zama reşqîş wer reşaşa xwe reşaş bi kesî wela wiş xarî kirdi. Wela em hatin. Xanoş got biraza hesteke me eşqî bi cinê hêrin ew êdî xano bi cinê hêrin wela me xanoyna min û siwar Mihemedê ma re siwarî wazayê me wela me cih xeterî na û hikûmetê za telqetenî li havêtin li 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 çame ye man esker li Xîrzoka bû. Havêtî dinya baroj li Mêrge Sorê topî havêtin me zor bî. Engî li van el hemû ciya bêjin li Mêrge Sorê el van gundê dewrûber el hemû gunda da bêjin hemû Rebîet bêjin rejîma Be'es bûn li wan. Erê wela hemû bûn. Em me geştîne gora bêşin wela Seîdî ji tewa bûn wê. Me hingî teqrîben çar şehîd bûn û 12 birîndar. Cûman bêşûn. Esin ku ji xesareteka mezin geyande dijmin e tu wexta. Erê wela zerbeke zor berê da bi xwedê cenazê Seîd me. Em nû Heyder Ehmed Mirad Xanî ne heta bin çê şanaşa me hergir. La hingî cemaata yî zor bûn la ma hatîn. Ew şehîdêt me birine bilay bermîzey li wê şar bibe. Xano şehîd bû, Îbrahîm Kanyelin jî şehîd bû, yekî digotê Elî şehîd bû. Wela em hatîn 12 birîndar me hebûn. Erê la zerbeke baş me lê. Piştî hingê em hatîne hatîne baregahê xwe, hatîne ve bo Kaniye Reşê û bo miqerit xwe hatîne ve zor pê neçû. Hikûmetê hereket kir. Wextê hikûmetê hereket kir, hat bo koleka. Wela hat bo koleka û daxîlî koçkê bû hat bo deştê. Em girdê abira me tabî lê dan. Hesen Îsa got tabiya lê dan em dê şer bikin. Wela me tabî lê dan hikûmetê top havêtin. Em me zor bê serûber kirin. Wela piştî hingî wextê esker geşte ser û ew geşte rûbar û wela Umer Osmanî gote bavê min Xidir gotî geme werin dê topê beyne bermîzeyê. Wela me top birde bermîzeyê û Emer Osman wan havê ke Elî birayê wê geda û şerî bû li cemaeteke zêde Belê belê. Wela lê anda hukme ji her çova. Elekî dî çova bo bo koleka wê ew her dî berda neperiya. Mecal hebû. Wela duayê em ho hatîne bo miqerer. Wela hukmetê esker bi koptera li ketîne rû kir. Em meşê xisîrekî zor hebû. Wela Hingî mamela hingo ya ku bû dige dîla bijin eger Xwedê zora baş bû. Ew dî li nik me bûn teqrîben eme hende kebûnê dikevin ew Se'dî baş ew hew her navçê Mêrgesorê bûn teqrîben nêzîka 40 pênce neferekî bûn ew wahîdekî zêtî hey bira Hebîb birazayê Hebîb wan ew adî wa bûn hingî piştî hingî em hatîm gote bavê min za herin wa hevsiya bene bin çeloka hikûmeta tê tepêş wila em hatîn Me hevsî birine bin çeloka li wêrê me tewekê kirdin û me birdîn wila cemaetê çavşîn xalo wan nîşatin bo mile ew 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 wêrê girtin ew rebihe. Piştî hingê em hatîn wila hikûmet hat. Hikûmet hat a bi re geşte wêrê esker jê herat. Wila hebû cemaetê havêtê Osman Pîranî wa li wêrê wila êkan nêkuşt Osman Pîranî bi rehmetê wî wila Êkî nê ku caşekî kuşt û tifengî şîrîne. Wela cor de hatine xwarê bo avira. Wela me yexsîrê dixwe birdin. Hikûmetê esker havête pişta xerwa ew dike wê ve xerwanê. Ew esker bi kopterayê rû kir. Wela me teqrîben me hevsekî zorî şebû. Piştî hingî hindekî dînan de Hingî ji dijmin e sîlahekê baş vê bû helîkopter û. A a a a kara hindê nebû. Wela cemaetê xezarê wa şindek gir bûn li xirê ney. Ew şiyan nik ma nêzîka hebû cemaetê Elî Şaban û ew nêzîka ser cingekî hebû. Ew anî şînan. Wela me hemû terekê girdin li wîrê. Me yexsîrê xwe xir kirine ve hikûmet hat. Hikûmet geşte me teqrîben heta telqetenî jî neheravêtin. Em e çûn daxîlî ew ê bûn bin çeloka wela. Got ew exsîra bînin bo bo xwe kurdkî bînin. Belê. Teqrîben sê 12 zabit bûne. Êkî birîndar bû xwedê çend ca azadiye çim me dermanîş dikirin. Wela li wêrê me firnek bo çi kir û na me dige navçeyê da bûn. Ku me zanî axîriye li wêrê em dê perîne ve hende me kotayê peyne wela me tiştê xwe şar de ve ew reşaş bê kesî topê 57. Hindek tiştê dî serokî wan li wê bû me çîp cî kird û. Belê. Wela ew êxsîr wextekî birka serokî hat emir kir wa êxsîra şine bênê û xira ji berdin. Bawer key hindeka dest bi girînê kir got we diyar e got me dê me kujî got çî nebe ji goftê rejêm dê hem me kujî dê bên got şer nekî deng û xwe teewîle. Wela eskerê Rebîe geşte he dinokê. Wela Emer Osman û ewî Tahir û hew bo bi erebî axiftin Tahir Zêtî got têza me hot edaletîn û eme çi ne gotin got got sê neferê di me li hicûma spiyareyê li hicûmê girtinin got li me şehîd kirdin û wela me xir berdan û carekî dî me hatîn me perîne û hatîne geriyê gostê me hatîne gosteyê û heme cemaat me berda me hikûmet ge qotayê pêyne û şere la me carî dayê havêtin top havêtin bo xaka Tirkaş topî lê danê Iraq. Wela me selametî me heme perîne cihaza xwe ma rekal birde û berê me dige xwîna. Hingî cemaatê Hesen Îsayê wa bûn Ehmed Mela Swar û ew bûn û cemaat e ne Ehmed Mela Swar ew serê bûn. Cemaatê Çavşîn Xanê wa bûn û yê Salih Bêdarînî wan bûn û cemaatê wan heme hatin. Dest tingo neyşin xan. Em tu wext dan gul şerê bêşûn û eger bêjin şerê bêşûn baz bikin renge bi dastanekê du dastana yan bi saetekê du saeta Taw nebî çunke ew hinde şeran kir ew hinde dîle destê min da muamela hango wekû pêşmerge diye dîla û emrê serokî û bêjin cîbecêkirina wê û evane bi rastî renge eger baz bikin eger rek renge bername kin renge de bernama şem neşîn basî nîv şerş şerekê bê şûn bikin. Erê wela zahengê. Were dewayê bigê min û secarê bi min dewayê Eskerê dijminan Bexdayê derket wekî kanîka avê serê tê û li binî nayê. Mele Mistefa Barzanî bi sê denga wan dike mixabin miletê me kesê teslîm nekiriye û kesê teslîm nedayê. Mala me şalê re bû ya nebî Mela Elî li hepsa Mûsir de bû gewroyê wan şevê lêre bû Mela Mistefa li mala me bû hefteyekê lêre bû piştî hingeve kavlê me ye lêre Xatûn û Fatma êd li kavlay bû êd hatiye mala me êd li bibêrê rayînay te'wînê mala me day lêre. Piştî mala me hingê zorê di êciz kir êd hati dijmin me êd taran kiribû li sewa jina. Wela êd meşê tersa êd birdî te'wîlê Ehmed Axayê Bêsiyabî day li wê êd te'wîl de. Erê. Xal Silêman eger bo me basî wê bike da xwe pêşmergatiya heca dige taze tu yan te çi heye bo çi rênimayek te heye bo wan genc û lawê ku taze bûne pêşmerge? Xwedê ya berayê zor ev zehmet bû hinûke pêşmergatiya hinûke ev sana bira her heme qera çît xoy gostit xoy hemê hazir e çi çi têlefiziyona tê de sela ca tê de Xwedê em de nav tirkayên ketîne di geriyê re ji dayên bo vê mêrgê sorê Bo sê roja çar roja naneke hişik me tîne da gereyîne ve da emeliyata xweş keyin û heta çoyîne ve pêt me hemit bûne porik. Hingî û hevro seyare û ka pêşmergatiya hingî zor. Hingî hemik hat çon yan pêya bû yan dewara bû renge sê roj heta hingî ve çone bêşûn û yan çone soran û geriyane ve ciheke girê dûr. Feqê xwedê pêt me hemik kultê bûn heta çoyîn û tatîne ve porik lê tatûn û ke pêşmergatiya. Ta çend rênimayê hebû wan ta çend ew erkê hingo bi cihî nayê. Hin taze xanişîn ta çend pêwîst e wî ji ew erkê pîroz. Xwedê ez hez dikim ku her kesê pêşmergatiyê bike bi xwe bi diristî bike bi ciwanî biketin ziyan neket. Û nêma pêşmergatiya hingî û hevro zor lêk ferqe zor. Zor zor. Hingî zor ev zehmet bû. Xwarine kêm bû ev tişte nebû. Zehmeteke zor me dibir. Ev îmkanatiye nebûn he me qe rehe re hinûke çî tiştî bê tê da hingî dê hevro zor ferq bû. Xal Silêman em spasiya te dikein bo vê derfetê ku te da me. Xêr bin ser Me tu zehmetî ji day. Em spasiya te dikein. Zehmet niye em xizmet da me. Gelek spas. Gelek gelek spas. Belê bînarên zarî kirmancî ewan gotî tu digel Xal Silêman Xidir Jajikî bû pêşmergê şoreşa Gulanê û Rapernê. Heta rojeka dî û digel pêşmergekî diyê qareman bimînin xêr û Kurdistanî şerî avedan bîtin.